Bes eve we berê. Hejmareka zaf ya birîkarên barvekirina ên xwarinê li parêzgeha Duhokê ne, lê xelk hebûna van birîkaran bi tiştekê zêde dizane û dibêjin, Bîra me nayê kengî me erzaq wergirtiye yan bila hemî serên mehan bihêtin yan jî bila her neyê û serê hejaran zêdetir neyê êşandin. Bîra min nayê kengî hatî. Tê jî her her zeyt carekê tê, tê şekir carekê, birinc carekê yanî hemî pêk ve nayê. Rastî. Wextê carê tosa jî dikandar delî ve bi xwe zanin. Mesela zeyt nehat zeyt kêm bû giran kir. Birinc nehat giran kir. Şekir giran kir. Aha. Tiştê pêtivî nahêt yê muhîm û bi hemî heyva bi diristî nahêt. Mirov mecbûr e biçît sîkê bikirî. Sîkê jî pa ticaret e û dikandar in û min e. Yanî dikandar jî dî çi tişt tacirekê dî kirî. Tacirêt mezin jî em zanîn wijdana tacirêt me yêt mezin. Dê çit wecbekê înî tin îhtîmala wî bi tenê hebîtin dê keta du qat. Rêveberê kompanyayên xwarinê jî li parêzgeha Duhok dibêje, Nehatina beşê mahaneyên welatiyan yên ayên xwarinê bi her we naçe. Hindek meselen an şekir nadiye tewzîkirin çend heyveka yan zeyt nadiye tewzîkirin çend heyveka yanî hindek taniye dabeşkirin hindek jî nehatiye dabeşkirin. Wekî min gotî yanî li seranserî Iraqê ev karê heye. Me li ber e yanî wekî dibêjin dîf pê zanînê yanî neyê fermî wekî min gotî. 2015 jî ev kesên nehatiye dabeşkirin dê êne qerebûkirin înşallah. Zêdetir ji 1300 birîkarên barvekirina ên xwarinê li parêzgeha Duhok hene. Lê weke welatî dibêjin her sê çar mehan carekê tiştek têt. Bazirgan jî vê yekê bi xwe bi delî vedizanin û weke ya dilê wan dixwaze bihayî li ser van kelûpelan didanin. Rêveberiya Kompaniya Enxwarinê li parêzgeha Duhok jî hikûmeta navendî û Wezareta Bazirganî xetabar dike. Abdulsamet Rêkanî, NRT, Duhok.